Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan tefsîrê Quranê. Lazim e însan va sûretê ke nike ku tew dixwînin. Însan manê wê zanbe. Em manake qolay pê din. Ê hindik ku Xwedê Teala me re yesir bike. Sûretül Felaq. Me berê Sûretül Nas got. Nayê Sûretül Felaq e. Divê Eûzûbillâhi mineşşeytanirracîm Bismillâhirrahmanirrahîm. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de divê Qul eûzû birabbil felaq. Dibêje ya Muhammed aleyhissalatu vesselam, ya ummeta Muhammed aleyhissalatu vesselam. Bi Qul eûzû birabbil felaq wextê ku em dibêjin em dê ya Rabbî me xwe avîte te. Ê dinya xeleq kirî. Ê halî ku ba'dî şevreşî rûnayê derdixe. Feleq ey ji hev diqetînê. Ba'dî şevreşî rû hiltê. Min xwe avîte wî Xwedeyê ku ew wê va tişta kirî. Va umûrî dinyayê desta. Va îşî dinyayê dî desta. Min xwe avîte cem wî Xwedeyê ezîm. Ew ê ku ba'dî şevreşî rûnayê derdixe. Ji çi? Min şerrî ma xeleq. Min got ya Allah tu her tiştî qedîr î. Min şerrî ma xeleq tiştî ku şerrî ji te xeleqî çêkirî ew mexlûqê ku te çêkirî ew mexlûqê ku yane zorê tîne îsên ya Rabbî tu wan dûra mixî. Ji însanan dibe wila ji heywanan dibe. Lano heywan jî hene zorê dine îsên, bîrê diwişkê. Me'ra, ey tiştî ney rind, zorê kanê bi te bê. Ey mexlûqeke însanekî ney rind, kanê zorê winê te. Tu dibê çi ya Rabbî min xwe avîte cem te, emrî gişkî bi dest te dê, tu wa şerrî însanê wila heywanê tiştî ney rind, tu dûra mixê ya Rabbel Alemîn. Ve min şerrî gasiqin îzâ weqeb, Ya Rabbî tu min şevê reş, wextê şev reş dibe, tarî dibe dinyayê, tu min ji wê şevreşî sitar bike. Lano însan hene di wa şevreşiyê de kanin li însên xin. Însan hene şevreşiyê de rûdinin, ji to mesela filimekê çêbikin. Ji to wine însanekî di feqekê kin. Ji to însanekî di fersendê kin. Her tiştî di şevê reş de çêdibe. Dibî ya li muxavîte te, di werga wa planê ku şevreşê de çêdibe, wa filimê ku şevreşê de çêdibe, tu min ji werga jî sitar bikî ya Rebbil Alemîn. Wê dinê ya Reb, we min şerrî neffathati fil uqad. Ya Reb min şerrê sahira, ew ê sihirbasan ku giran girê didin û pifê dikin, min şerrî wan jî sitar bikî ya Rebbil Alemîn. Û pê re ya Rebbî em hîn xwe bavne cem te, hîn tiştî nerind di dû em mexî, wekî din e, we min şerrî hasidin îza hesed. Ji hasûda jî tu min sitar bikî ya Reb. Ew çavê hasûd, ew însanî hasûd, tu min jê sitar bikî, hasûdî wî dû re mixî ya Rebbil Alemîn. Va ayet e. Çunke ew maneyê xwe mezin e. Ya Rebî tu her tiştê qadir î. Binî însan dibêje, Ya Rebî tu ji be'dî şevreşî ronayî derdixî, ma tu nikanî tiştê nerind û xerab dûre mixî. Erê wallah wellahî Xwedê Teala qadîr e. Leanno her tişt mexlûq gişkî bin destî wî de. Wextê em gor gor ku Xwedê gotî em bimeşin, çî neyrind e û çî xerab e, wê Xwedê Teala dûre mexe, şerrî wa tiştan dûre mexe. Fe ya Rabbî tu şerrê însanan ey tiştê ku kes zore megîne, ya Rabbî me xwe avîte cem te, tu şerrî wan dûre mexî. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.